Polîsên li cara dikişin Derya Spiya Naverast. Ev deryaya behreke gelekî mezin e. Sê kişweran bi hev re girê dide, Asya û Efrîqya û Ewropa. Bi dehan welatên stratejîkên girîng ên eqlîmî û di van her sê kişweran li ser vê deryayê ne. Li vê deryayê de gaza sirûştî gelek heye. Li vê deryayê de rêreweke bazirganiya stratejîk e. Di heman dem de li vê deryaya spî jî sinor hatine danan, lihevhatinên nêvdewletî hene. Nabî sinor bêne derbaskirin. Li vê dawiyê Tirkiye hewl dide ku gaza sirûştî bi dest bikeve. Li derya naverast tê gotin ku sinûran derbas dike. Yunan dibêje sinûrên avê derbas dike, Ewropa dibêje derbas dike. Gelek welatên din jî qelsin li ser vê yekê jî. Te dît Erdogan beriya çend roja gotê dê Yunanê ji nav beyt. Yunan welatekî Yeketiya Ewropayê ye, di heman dem de endamê NATOyê jî welatekî giring e. Berhal ev vê pirsê digel Doktor Zara Salih, akademîsyen li bajarê Birmingham li Brîtanya dişopînim. Doktor dema te baş be. Êdî behra naverast çawa niha bo koçberê neyasayî bûye derd. Xerîke dibî te yekî ji hevkêşên deverê jî yekî ji pirsgirêkên din qeyraneka din ya Kurd dirûst ke. Tenanet welat beramber hev du ne. Bo nimûne ev e Yunan û Tirkiyê ne. Tu rewşê çawa dibînî? Belê siba te bi xêr, spas bo te bo vê pêşkeşkirinê. Bi rastî yanî nakokiyên Tirkiye û Yunanê ne ji dema îro de ne yanî ev yanî ji sedê sala ve ye. Yanî di van salê dawî de eger em bala xwe bidine de di medya Tirkî de û ser gelek zimanê hin rayedarên Tirkî ew nexşeya Tirkiya mezin kar tê ya ku ew nexşeya ha ku Sûriye û Tirkiye û Iraq dikevê nav de, nîvê Bulgarya rojavayê bakurê Yunanê dikeviyê de, Qubrus hemû tev de dikeviyê de. Di gava ku Erdogan bi Serrac re yê Lîbî yanî ew peyman emze kir dawiya sala bihorî de, Di wir de te dît nêzîkî sedsaliya sêver dibe, gava sal 1920 de bû, wî di wir de got ku niha me sêver bi dawî kir, yanî me tolhildana xwe ji sêver stand. Ango îro ew ew derfeta xewna ku Erdogan yan Tirkiye dixwaze ku vegerêne ew xîlafeta Osmanî ku hemû devera bixê bin destê xwe de, yanî bin sîwana dewleta Tirkî de, Ew derfet îro ji Tirkiye re bi rastî di van salê dawî de hat. Ez karim vêna vegerênim, ew bihara erebî bi rastî ne biha bû payîzek, bû zivistanek li ser welatên ereba lê ji bo Tirkiyan bû bi rastî biharek. Ew xewnên wê îro derketin yanî weke wan binkehaniya derketin. Wan yekser xwe gihande hemû hêzên tundraw bi serkêşiya Îxwan Mislimîn û pey re jî ev nexşeya nû ya Tirkiya mezin bi dest xist. Yanî em bînin di aliyê bejayî de Tirkî gelekî pêşiya xwe berfireh kir û destwerdan hemû welata de kirin. Di wer pey re behsa welatê şîn yanî got deryaya de di her sê deryaya de distê xwe xwe vegerîn weke dema Osmaniya yanî gava îro ew dibêjê Yani gava çû li Lîbya re bi Serrac re imze kir ew peyman, ew dizanê ku ne ne tiştekî yesayî ye lê îro fêde ji vê weke min gotî Bihara Erebî kir ya diduwa Belê. Lewaziya Amerîka û Yekîtiya Belê belê doktor kewata eger eve be Brîtanya jî gerek e tu li Brîtanya jî ew jî careke din welatên Commonwealth bo jêr desalata xwe vegerîne heybeta xwe serbisepîne. Li Ustralya bigire bo Keneda bigire bo piraniya welatên Balkan bi Tirkiye û ew cihê niha em tê de jîn vêrê jî bixe bin heymeneta xwe xerîta xwe ya berî şerê cîhanî yê yekem ew wî demî jî de dirûst bike. Xewn tişteke waqa tiştekî din e. Cografiya siyasî niha ya welatên deverê cografiyeke li ser astê nêvdewletî dan pê hatike dan. Gelo ma Tirkiye dişêt bi serê xwe van hemû tecawuzata biket û heb keyfa xwe her welatekê bixwaze biçe di nava vî welatî da û bi keyfa xwe hatin û çûnê bike? Tu dibînî dihê te qebûlkirin nefîke? Ez bawer nakim ev tiştê ku niha ew tiştê ku weke me got xewn in bi ser kevin. Rast e belkî di vê dema ha de hinek lewazî heye di helwesta Amerîkî û Rûsî de her du di aliyê wê de ji ber ku her du jî berjewendiyê wan bi Amerîka bi Tirkiye re hene ya di dua Yekîtiya Ewropa jî Ne gelkî yanî ji Tirkiye bi tirse ji sedema ku ew dikarê penabera berdê îro derîkî ji terorê ku wan terora derya deriyê Tirkiye re jî berdê di Yunanê re û aliyê Lîbya re jî ku di wir de jî bo derîkî. Ev penaber dibûne Tirkiye wan kesên tendiraw derbasî Ewropa dike. Weke min gotî ev her du faktorên hokarên sereke ne ku îro Tirkî zêdegaviya dike. Yanî fêd sûd digirê ji van nakokiyên û lewaziya helwesta Amerîkî û Ewropî û van van armancê xwe dixwaze pêk bîne lê di baweriya min de wê bi ser nekeve ji ber gelek sedeman ji ber ku yek jê niha hilbijartinên Amerîka eger temam bû Joe Biden bi ser ket wê helwest bê guhertin di alîkî de yan di dua îro îro yanî hevalbendên hevbendiya ku dijî Tirkiye dikarê bêjê dinya tev de ye. Îro tenê Tirkî maye li aliyê Tirkî tenê dimênê dewleta dewleta biçûçik weke Qeter ew jî ji ber ku bi hev re alîkariya hêzên tundra û Ixwan Mislimîn wan di DAIŞ û Nisr Cebhata Nisra dikin. Yanî ez bawer nakim ev tiştê ku Tirkî dixwaze wê bi ser bikeve. Belê belê doktor tu zanî yanî Tirkiye peywendiyên wê digel welatên eqlîmî jî qels in. Peywendiyên wê digel piraniya welatên erebî ev e digel Îsraîlê di asteke xirab de ne ev e tawa cudayê li Sûriyê ev e peywendiyên wê heta digel Iraqê jî bi sedema derbaskirina sinûran topbaranê digel Yeketiya Ewropa digel Yunanistanê yanî peywendî tevlîhev in li ser astê nêvdewletî. Ev şêwazê teamula wê digel Rûsya Emerîka her carê bi awayekî teamul digel tête kirin tecawiza hendek ev binûdên ku NATO ser hatiye damezrandin kirîna çekên pêşketî. Li Rûsyê gelek pirsên din jî yanî ev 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 bi xwe jî pirsek nîne gelo ku niha Tirkiye bi xwe jî di îdarekirina vê ezematê de di qeyraneke kol de ye ji bilî ew hevrikê nava Tirkiyê de hene. Belê belê ji xwe ev ne ez bawerim yanî Tirkiye weke yanî ez baweriya min de Erdogan bi xwe weke kesekî nema ji xwe bawer dike yanî wî bawer kiriye ku ew weke welatekî weke Amerîka ye yanî li ser zimanê wezîrê berevaniyê min xwend wê rojê yanî ew dibêje em Tirkiye em ne kêmî va welatên din ê mezin li dinyayê ne lê lê ew xwe ji bîr dikin yanî îro gelek tiştên wê nêzîk bêne guhertin yek jê Ew lihevkirina aştiyane navbera Îmarata Erebî û Îsraîl de û pey re jî wê hemû welatên Xelîc wê wê vê hevpeymanê bi Îsraîlê girê din. Ew ew kaxeza Tirkî ya ku li ser dileyîst mesela Filistînê Ew jî wê rabe yanî ew nakokên yan ku bi Îsraîl re ev jî ew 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 heva ew hevbendiya ku hebû ew jî wê bişkê yanî di vir de ez dibêjim ev dikeve bin xizmeta pirsa Kurdî de jî yek alî de ji ber ku wî heta vê demê jî Tirkiye jî û Îran jî bi vê kaxeza misilmantiyê û kaxeza qeziya Filistînê yanî pê sûd digirin û destwerdanê di welatê Ereba de dikin. Lewma ez dibînim ino Tirkiye di baweriya min de wê nikaribe vê ti serkeftina di vî warê de bike lê demkî ye lê stratejî nû û û go îro yanî Belê, hemû belê doktor yanî hemû Ewropa taban belê. careke din em ê zivirin yê serdareya navarast lê pirsek di çerçevê axivnê te de pirsek cidî hate bîra min. Gelek nivîskarên ereban ez dişopînim dema babeta li ser van hevkêşên deverê dinivîsine wên xwedî bandor gelek caran reya wan bi cidî tête wergirtin. Dibêjin êdî serdemê şîaratên qewmî bi ser çû li deverê. Her welatek xwedî berjewendiyên xwe ye, çawa berjewendiyên xwe parêzît û çawa peywendiyan gel welatên din çêket. Hemû pêşwaziyê li vê hevalbendiya navbeyna Îsraîlê û Îmaratê dikin. Di heman dem jî de yanî ev ev hevkêşe gelo tu nabînî êdî hevkêşe dê li deverê hête guhartin, tewazina hêzê dê hête guhartin. Êdî welatên Erebî piştevaniya Îsraîlê bikin ku heval bibine hevalbend bereyekî çêkin rewş dê hête guhartin. Belê axaftina te gelekî cihê xwe de ye û ji xwe ev ev stratîjiya herî nû û herî ya ku wê bi nisbet ji Tirkiye û Îranê re wê tiştekî gelekî guhertineke mezin çêbike. Yek jê ew yanî her û her van welatên Ereba bi dizî pêwendiyên teva bi Îsraîlê re hebû. Gava ku hemû pêwendî bûne hişkere wê çaxî ew kaxez ji destê Hem ji destê van rejîma jî derdikeve ji bo nema karibin pê welatiyên xwe binpê bikin ya di duwa ev kaxeza Îsraîlê jî yanî qiziya Filistîn ji destê Tirkiye û Îranê derdikeve. Di vir de baweriya min de wê çaxî ti. Yanî ti giringiya welatekî weke Tirkiye heta ji bo Amerîka ji bo Amerîka jî namêne weke berê. Ew Belê belê diktor taban berpirsên bilindên tevgera Hemas ya Filistînê ku di nava lîsta tîrorê de ne li cem Amerîka Îsmaîl Heniye bo nimûne li Îstanbul ji aliyê Erdogan ve hatiye pêşwazîkirin. Heta Wezareta Derve ya Amerîka bi tundî ev yeke rexne kiriye. Ev tu vê jî çawa dibînî gelo bi pêşhatê? Belê yanî bi kurdî bi kurdî axaftinek heye dibê dibê gava ecelê bizinê hat çû nanê şivên xwar yanî di vir de yanî hemû destwerdan û karên Tirkiye îro wê yanî berovajî lê divegerin yanî îro Ew çi tiştê gotikê dijî hemû hevpeymanên bi hevalbendên wê re yani îro weke ku em dizanin weke hate anî ziman Hemas di lîsta terorê de ye û yanî Tirkî gava yanî wa pêşwazî dike li Tirkî Erdogan û wana ev na yanî nameye ji bo Amerîka wan jî lê ew bi xwe bandora Van karan hîn xweşik tênegihiştina di baweriya me de yanî. Belê, belê doktorek em careke din vegerîne ser derya navarast. Derya navarast deryayekî gelekî stratejîk e. Îsraîlî jî dikeve ser vê deryayê. Misir dikeve. Misir jî welatekî bi hêzê eqlîmî ye. Caran Seyîdul Şerqul Ewsat bû. Berguhartin û veguhartin hinekî zeîf bûye lê niha hêzeke herî bihêz e li Rojhilata Navîn heta ji aliyê çekan ve êdî dewleta Fîrewna ye tu dizanî. Ev e gelek welatên erebî dikevine ser derya naverast, Fransa dikeve ser derya naverast, gelek welatên din deryayeke stratejîk e. Ev e jî xwedî berjewendî ne di nava vê deryayê de. Tirkiye jî dibêje heqê min e jî ke ez dî serewata bigerim vê deryayê bo berjewendiyên xwe bi kar bînim. Kewata Tirkiye bi tenê maye. Aliyên din hemiya hevdu girtiye û Tirkiye jî rexne dikin. Di çarçoveyê van hevkêşan de tu çarenivîsê derya spî çawa dibînî gelo? Di baweriya min de yanî ew tişta ku Tirkî dixwaze wê bi ser nekeve ji ber ku hemû alî yanî tu dibîne îro Donald Trump Yekîtiya Ewropa bi Elmanya bi xwe yanî hemû niha di navbera wa û Yonanê de dixwazin guftugoyên aştiyane bikin û ew her û her tekez dikin dibêjin yanî mafê Yonanê ye di vê devera deryayê de ji ber berî niha jî Em yanî welatên Îtalya, Fransa, Qubris, Yunan, Urdun, Îsraîl vana tev de bi hev re weke munteda yanî rêxistinek ava kirine ji bo vê vê yanî gaz û nefta wê deverê du gazê ji Îsraîlê di rêya Qubris re derbasî Ewropa bikin. Ev tişta ha hişt ku Tirkî jî peymana bi Lîbya re girêdê bi hikûmeta Serrac re lê di baweriya min de hemû tişt dijî Vê van daxwazên Tirkiyê ne wê bi ser nekevê û ti carî nagihê astê şer di baweriya min de ji ber ku ne ji berjewendiyê Amerîkayê ne ji berjewendiyê NATOyê jî û Yekîtiya Ewropayê ku şerek di wê de derkevê û Tirkî jî bi xwe jî ne hemberî vê tiştî ye ji ber ew zanê lê ew weke min gotî Hinek lewaziya helwesta Yekîtiya Ewropa û NATO û hinekî Amerîka dixwaze sûd bigire ji bo wilo jî di van karên demkî de ez bawerim wê yanî wê frêmek weke hedek jêr bê danîn ji van Belê diktor gelê spas. Muxamereyê Tirkan re. Belê êdî ev e Rojhilata Navîn e. Qeyranek tê êk diçe. Ez û tu jî car car van qeyrane li vir dişopînîn. Diktor Zara Salih akademîsyen li bajarê Birmingham li Brîtanya. Gelekî spas diktor. Spas.